Ez jî endamê komîteyê, em tev komîteyê hatine Tweede Kamera Hollandayê, Meclisa Hollandayê. Meclisa Hollandayê me belavokê referanduma Kurdistanê me da postkamerê, postkamer jî dişînî sekreteriyatê. Ew ew komîsyonê civînê dikin, nika me hemû Komîsyona Reşad. Wî postkart de got ez temam ez wan didim sekreterîya komîsyan ew jî komîsyon de behsê merselê kurdî dikin.